Ji Arkê silav li we bin temaşevanên birêz, bultena demjimêr 6 ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê dest pê dike û ev jî sernûçeyên wê ne. Tevî hebûna nakokiyan navbera Rûsya û Tirkiyê de li Idlibê dewriyên hevbeş li bajarê Kobanê encam didin. Şandeke Amerîkî bi serokatiya James Jeffrey wê seredana Tirkiyê bike û doseya Idlibê wê were gotûbêjkirin. Biryar e di pêncê vê mehê de Recep Tayyip Erdogan seredana Rûsyê bike û li gel Vladimir Putin bicive. Jimareya kesên ku ji veyrusa korona baş bûne, gihiştiye bêhtir ji 42,000 kesî. Careke din dem baş ji bajarê Kobanê zê dest bi nûçeyên xwe bikim. Gereke Rûsî-Tirkî hevbeş li bajarê Kobanê hate encamdan. Jê dernexwecehî ji bajarê Kobanê ji arkê re ragihandin ku îro demjimêr yazdê nîvro gereke Rûsî-Tirkî hevbeş ku ji şeş otombêlên leşkerî pêk dihat û di bin çavdêriya du balafirên leşkerî Rûsî de li rojhelatê bajarê Kobanê hate encamdan. Ji gundê Redismîl û Xerîb dest pê kir ta gundê Bendirxan, Bexdîk, Bosba ve çûn û bêhtir ji du demijmêran dirêj kir. Medyayên Tirkî belav kirin ku biryar e îro şandeke Amerîkî seredana Tirkiyê bike û li gele berpirsên wî welatî pirsa Idlibê gotûbêj bikin. Li aliyekî din jî Yekîtiya Ewropa ji bo heman mebestê wê heftiya bê bicive ji bo dîtina çareseriyekê ji rewşa Idlibê re. Biryar e îro êvarî şandeke Amerîkî pilebilind bigihêje paytexta Tirkiyê da ku li gelê rayedarên Tirkî re pirsa Idlibê gotûbêj bikin. Jêderên diplomasî Tirkî eşkere kirin ku biryar e îro danê êvarî şandeke Amerîkî ku ji James Jeffrey, şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriye û Kelly Graft, şandeya Amerîka di Netewên Yekgirtî de pêk tê bigihêje Enqerê paytexta Tirkiyê da ku li gelê berpirsên pilebilind yê wî welatî Krîza Sûriyê bi giştî û dawîn pêşhatên rewşa Idlibê bi taybetî gotûbêj bikin. Heman jêderên diplomasî Tirkî dana xuyakirin ku heman şanda Amerîkî li Tirkiyê wê bi nûnerên Netewên Yekgirtî û rêxistinên sivîl re jî bicivin. Ji bo wê gengeşekirina rewşa mirovî ya xirab li Idlibê ew jî ji ber berdewamiya êrîşên rejîm û Rûsiyê li ser bajarê Idlibê û gundewarên wê. Girêdayî vê mijarê rojnameya Politicoya Amerîkî eşkere kir ku derbarî dabînkirina kelûpelên leşkerî ji welatê Tirkiyeyê re niha nakokî navbera şandeyê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê û berpirsa Wezareta Bergiriya Amerîkayê de dirûst bûye ku Jeffrey fişarê li Pentagonê dike ji bo ku mûşekên Patriot bişîne Tirkiyeyê da ku di operasyona xwe ya leşkerî de li dijî rejîma Esed li Sûriyê bi kar bîne. Lê berpirsên Pentagonê li dijî vê pêngavê ne û bi pêngaveke şaş bi nav kirin. Erê li ser rewşa Idlibê û dawîn pêşhateyên wê Yekîtiya Ewropa jî daxwaza lidarxistina civîneke awarte derbarî pirsa Idlibê kir ku nûnerê bilind yê ewlehî û siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropa Josep Borrell daxwaza lidarxistina civîneke bilez ji bo gengeşekirina pirsa Idlibê ji wezîrên derve yê Yekîtiyê re kir û biryar e ev civîna Yekîtiya Ewropa heftiya bê were lidarxistin. Di vê derbarê de Borî li ser bar kir û got, Krîza Idlibê bi tenê bi riya siyasî re tê çareserkirin û ji bo vê mebestê Yekîtiya Ewropayê amadekariyan dike da ku rolekê di dîtina çareseriya krîza Idlibê re bibîne û krîz di zûtirîn dem de were çareserkirin. Hevdemî gûrbûna şer û pevçûnan li Idliba Sûriyê Serokê Tirkiyê dê seredana Rûsyê bike. Serokatiya Tirkiyê îro Duşemê ragihand, Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hevdemî nakokên di navbera Mosko û Enqerê de derbarî şer û pevçûnên zêde bi artêşa rejîma Sûriyê re li devera Idliba Sûriyê dê roja pêncşema bê seredana Rûsyê bike. Hevdîtina Erdogan bi Vladimir Putin Serokê Rûsyê re piştî kuştina 34 leşkerên Tirkî li Sûriyê dihat pêşbînîkirin lê Tirkiyê bersiv bi êrîşeke li ser rejîma Sûriyê ku Rûsyê piştevaniya wê li deverê dike kir. Serkirdeyekî ENKS'ê dibêje rejîma Sûriyê piştî kontrolkirina Idlibê wê berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Got jî pirsgirêka Idlibê bi dawî bibe, çareseriya siyasî li gor dîtina Rûsyê li Sûriyê wê dest pê bike. Serkirdeyekî ENKS'ê dibêje rejîma Sûriyê piştî kontrolkirina Idlibê wê berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Şelal Geto Serokê Partiya Çep a Demokratîk û Serkirdeyê ENKS'ê di endamê Desteya Giştî ya Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de di hevdîtinekî de ragihand ku dema pirsgirêka Idlibê bi dawî bibe, çareseriya siyasî li gorî dîtina Rûsyê li Sûriyê wê dest pê bike. Derbarê Rojavayê Kurdistanê Serkirdeyê ENKS'ê di Desteya Giştî ya Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de dibêje, Rejîma Sûriyê piştî kontrolkirina Idlibê wê berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Ji ber wê yekê divê Kurd di vê qonaxê de nêzîkî hev bibin û got jî, Destpêşxerî û hewlên cidî hene, lê PYD ji nêzîkbûnê re ne cidî ye û tekezî li ser yekrêziya Kurdî di vê qonaxê de kir û got ku dema ku şanda ENKS'ê li Enqerayê bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê re civiya û pirsa vegerandina penaberên Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê û binpêkirinên ji aliyê grûpê çekdar ve têne kirin, gotûbêj dikir, PYD'ê nerazîbûna xwe daye xuyakirin. Di demekî de ku PYD û HSD bi xwe hewl didin danûstandinan bi Tirkiyê re bikin. Geto got jî piştî şerê Sûriyê dest pê kir û heta salên 2013 û 2014 Salih Muslim serkirdeyê PYD'ê li Tirkiyê bi berpirsên ewlekariya Tirkiyê re hevdîtin pêk danîn. Şelal Gito derbarî moleta ku Tirkiyê daye rejêma Sûriyê ku ji Idlibê derkeve got, Heger Rûsyê çirkeya kesk ji Tirkiyê re vênexe, wî demî Tirkiye nikare êrîşî li ser Idlibê bike. Endamê Desteya Giştî ya Îtîlafa Opozisyona Sûriyê Şelal Gito herwiha diyar kir, Tirkiye niha bi razîbûna Emrîka yan jî Rûsyê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûye. Dema Tirkiye êrîşê Efrînê kir, erêkirin ji Rûsyê wergirt û dema êrîşa xwe li ser Girê Spî û Serê Kaniyê û xelk dikuştin û koçber û derbeder dikirin bi erêkirina Emrîka bû. Geto amaje bi rêkeftinên Soçî û Esîtana yên di navbera Rûsyê û Tirkiyê de kir û diyar kir ku ew rêkeftin ji aliyê Tirkiyê ve hatin binpêkirin. Li gorî rêkeftinan, Tirkiye divê grûpên çekdar yên tundrew û ne tundrew ji hev cuda bikin. Şelal Geto da xuyakirin ku piraniya deverên Idlibê di bin destê grûpên tundrew de ye. Ji ber vê sedemê Rûsye û rejîm û Îran jî vê yekê napejirînin. Amerîka û NATO jî bêdeng in. Di dawiya hevdîtina xwe de navborî tekezî li ser wê yekê kir ku eger Tirkiye ji Sûriyê derkeve, wî demî wê çareseriya siyasî li Sûriyê li gorî nerînên Rûsyê were dîtin û dest pê bike û pirsgirêk li Sûriyê tenê li Idlibê maye û doseya Sûriyê jî di destê Rûsyê de ye nek Amerîka. Belê li ser rewşa Idlibê û dawîn pêşhateyên wê û nakokiyên ku di navbera Rûsya û Tirkiye de derketiye derbarî Idlibê bila ez vê mijarê li gele mêvanê xwe Sidîq Şirnexî şirovekarê siyasî guftûgo bikim. Niha jî bi awayekî rasterast ji Elmanya tevlî bultenê dibe. Birêz hevdema te baş be. Ez ê ji rewşa meydanî ya Idlibê bila em dest pê bikin. Bi nerîna te ev şer û pevçûn şer û pevçûnên ku niha di navbera Tirkiye û rejîma Esed de diqewimin li bajarê Idlibê çawa tê şirovekirin? Çi di hevkêşa siyasî de hatiye guhertin heta ku rewşa Idlibê gihiştiye vê astê? Gelek spas ji we re vê amadebûna me vê vê botena de ez dibêjim ev tişta dibêjê di Tirkî de dibê Tirkî ne qibêna Tirkî û Sûrî de dibê ev ji xwe em hemûn hemû zanin zû de ev dest pê kiriye lê îro roj ew armancê Tirkî danîbû ber xwe da pê bigihê de îro çewt dimeşin. Yanî çew dimeşin dixwest berî niha Tirkî dixwest sûdekî bigire ji vê şerê ha lê hate xuyakirin niha Tirkî adateke we bi talî pêpelokeke ji bona tertîbatê Emerîkî Rûsî mentiqê de çêbin. Ew pêpelok çi ye yanî Tirkî kete meseleyê de şerê Sûrî yanî gur kirin yanî heta ku wî wextî bikaribê Emerîkan jî cihê xwe bigirin vê mentiqê de li şerqê Firat û dûra Rûs Rûs jî cihê xwe bigirin vê mentiqa ha. Gelek kes dibêjin mumkin e yanî Soçî karê wê xelas bû, fealiya wê întîha bû rast e. Lê bila Tirk niha bizanibin Erdogan bizanibê gelek tiştin kom bûne li ser nîzama Tirkî wê nîhayeta wê taliya wî wê bînin. Demek sira'a esasî ji kevin de ji destpêka du sal û borî heta niha sira'a neqebeyna alîkî Emerîka û Brîtanya kêleka wê Ewropa û alîkî Rûsya û Sîn wana lê li ser erdê me îro roj ev sira'a hat xurtkirin. Em ne tenê ne tenê em dibêjin wê Sûriyê, rewşa Sûriyê wê têkilhev bibe. Ez dibêjim wê rewşa di va êrîşî niha de rewşa Rojhilata Navîn xwe jî wê têkilhev bibe û heta bibe bibe pêkvelokek, bibe rêk jî ji herbekî alemî re a sisiya çêbe. Ev tiştê ha hemû wextê îro roj Rûs ferqatê xwe tînin têxin behrê de hemberî eskerê Tirk û Tirk jî îro qeweta xwe derbas dike Sûriyê Idlibê de ev wê em em ji xwe pirsin wê ev wê me bigihîne ku? Wê me bigihîne tes'îdekî tevlû got ne meselen berê niha meqûlek hebû wê xefda tes'îd mentiqê de lê emeliyan refa tes'îd çê tes'îd çêdibe tes'îda dijminatiyê de û şer û êrîşê de. Lê saha Sûrî bila em hemû jî bizanibin saha Sûrî îro roj nema disekinê û ew kesê jê re hêvî ne meselen Tirkî ji xwe re amade kiribû ino wela Sûrî piştî ev şerê ha barê xwe deyn û em ê nava de avakiyê çêkin û em ê şirketa çêkin îro ev tişt destê Tirkî derdikevê. Di eynî wextê de wextê Tirkî xistin dehfandin Lîbya xistine nav heriya Lîbya de û xistin nav heriya Ixwan Mislimînan de û îro roj Tirkiye nîzama Tirkî yanî esabê xwe feqidan çê veqes bi hezarê însana lê tê ser hidûdê Ewropa û xîlaf di daxilê hikûmeta Tirkî de jî ev tiştê hemû jî hazirekî çêdike êno ne tenê Tirkî îstiqrarê li mentiqê de çêke lê belê Tirkî bi xwe jî bibê Ew cihê ku cihê belbelê û cihê êşê û cihê Baş e zehmetiyê birêz û eynî em Şernexî, pirs ji xwe di vir de ew e, yanî her kes dizane bê goman ku Rûsya yek ji hevpeymanên sereke yê Tirkiyê ye. Ji ber çi niha Rûsya li dijî Tirkiyê derketiye li Idlibê? Yanî Rûsya dixwaze çi nameyekê bigihîne Tirkiyê bi vê helwêsta xwe? Çi dixwaze ji Tirkiyê re bêje? Çima niha di vê demê de? Belê. Ez dibêjim niha Rûsya dixwaze bêje Tirkî, dibêje ino me ev qas bi dehê peyman û îtîfaqa bi hikûmeta Sûrî re danî. Li ser bitrolê, li ser xazê, ser fosfatê, ser behrê, ser mînaa ev qas tiştê ha me kirine. Îro roj tu derbas bê bi bi navê NATO tu derbas bê û tu cihekî bigirê li Idlibê, li Helebê de ez dixwaze bêje de ev Ji te re dernakevê. Lê ê em dixwazin jî wext hatiye îroj demekî de Rûsya Tirkî bi kar anîn Tirkî bi xwe kar anîn ji bona xizmeta tiştê wê bike di Sûriyê de. Ew kar anîna hebû meselen dext li hikûmeta Sûrî kir û dext eskerê Sûrî xiste zehmetîkî. Mecbûr kir ew eskerê Sûrî hikûmeta Sûrî îstîanê û alîkariyê bixwaze ji Rûsa jî wek dewletek mezin û ji Îranê jî wek dewletek îqlîmî. Îro roj ew rola ha nema jê re. Yanî ew haceta Rûsa îro jê re nema piştî cihê xwe girt Sûrî de. Wek leşkerî girt jî, wek cografî girt, wek îqtîsadî girt û îtîfaqat kir. Îro nema haca, em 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 vê meselê mentiqî me zî li îro. Nema haceta wan a ji Tirkî re heye. Jê re dibêjin divê tu ji Tirkî derkevê û ev Sûriya ku siba azad bibe ya me ye û ev projeyê ku avakirina Sûriyê eger Nerîna te çêbû divê ya me Tirkiye ye. qebûl bike ku ji Sûriyê derkeve li gorî nerîna te. Tu dibêjî Rûsya wê Tirkiye ji Sûriyê derxîne, wê Tirkiye vê yekê qebûl bike? Ez dibêjim destpêkê de Tirkiye qebûl nake. Tirkiye wê niha eskerê xwe daxe, wê xwe û Rûsa bigihîne derekî û heta hestî jev bişkîne. Piştî hestî jev duşkandin wê hingê mecbûr e Tirkiye wê alîkariya NATO bixwaze, wê alîkariya Amerîka bixwaze. Di vê hawê de alîkariya NATO Amerîka ew jî ti feydê nade Tirkî. Ti feydê nade Tirkî ille wextê ku hedef jê sibe Hedefa Tirkiyê, hedefa Amerîka bi riya vê zordestiya ku dikin dixwazin Rûsya û Sînê, hedefa esasî ya merkezî sibe Rûsya û Sînê werin ser tawlê birûnînin û xaseten Rûsya, xaseten Sîn, ev Sîna îro roj iqtisada wê mezin dibe, dibê qeweta di duwa di alemê de û wê sibe bibe qeweta yekê. Ev projek meztir e ji projeyê Tirkî û û ev tiştê Tirkî dike û rojane dike ji wê projeyê meztir e yanî. Yanî Rûs dixwazin, Amerîka dixwazin no Rûsa bigihînin û Sînê jî pişt wê re bigihînin werin ser tawlê derûnin em werin vê mentiqa li hevdu ve parve bikin. Alemê li hevdu parve bikin em xerîteyek ciyosiyasî nû li mentiqê çêkin. Ev karê îro bi Tirkiyê re dibe, ev karek ma pêpeloka di duaya sisiya heta her tes'îd bibe û îro berçav e jî û mumkin e jî û Sîn neyê nerûnê bi Amerîka re. Heta herba sisiya çêbê û ev heger em bêjin ev delaleta tiştekî bê ev delaleta eno herbek sisiya îro tê amadekirin. Yanî wê eger em bêjin îro Rûsya dev ji Sûriyê bernadê eger hemû tarê xwe bîne, eger hemû qewatê xwe bîne û Tirk jî weke dewletek qewîn di NATO de wê hêza xwe bixê di meydanê de. Lê wê guh bidê Tirkiyê wê bibidê ga gelo qeweta NATO wê alî wê bikin ya nakin baweriya min de ev berî sê çar roja Tirkiyê xwest wedeyê xwe di NATO de baş bike lê Yunan û Fransa wana nehêliştin ev ti qerara ji salihê Tirkiyê re bê standin. Îro Tirkî tenê li meydanê de maye. Tenê di meydanê de maye yanî ketiye di wê fediyê de yan jî wê terace bike bi îflas û vê tiştek wê vekeşi cihê xwe û vî hawî jî wê bidine pey wê divê Efrînê jî vegerîne û divê Girê Spî jî vegerîne û hemû tiştê Sûrî standî divê vegerîne yan jî wê berdewam bike. Berdewamiya wê jî ketina wê derin wed'ê Tirkî daxiliyê niha xera dibe, erebîyan xera dibe, eqlîmîyan xera dibe, NATO de xera dibe. Em divê piçkî cihê bikin. Tirkî wek dewletek NATO de tiştek e û Tirkî û Yekîtiya Ewropa tiştek dî. Yekîtiya Ewropa ne NATO ye, ne part ne Hilfa NATO ye. Hilfa NATO û Yekîtiya Ewropa îro hevdu nagirin. Yekîtiya Ewropa ew hakim e li ser NATO. Ne NATO hakim e li ser Yekîtiya Ewropa. Ji ber vê yekê de dewra Tirkî hin bi hin wê qels bibe di rewş di rojên tê de. Baş e birêz yanî bi nerîna te Tirkiye bi tena xwe bê piştevaniya tu welateke cîhanê ji Tirkiyê re wê Tirkiye karibe operasyona xwe ya leşkerî ya ku doh ragihandî ku ew ê dest bi operasyona xwe ya leşkerî li dijî rejîma Esed li Idlibê bike. Nerîna te wê Rûsyê rê bide Tirkiye ku êrîşên xwe li Idlibê li ser erdê bi cî bike bi taybetî ku roj bi roj nakokî di navbera Rûsyê û Tirkiyê de zêde dibe. Heta çi radeyekê eger heye? Gelek xweş got. Belê tehlîla te rast e û ez jî vê re me Tirkî êdî tenê ma di meydanê de. Mesalihê esasî stratejî derketin ser meydanê, mesleha rojane û ya muwaqet îro paş ve maye. Bi bi talî îro di merekê de di vî şerîha de Tirkî tenê ye. Ne NATO tê hewara wê û ne Fransa tê û ne Almanya tê û tevlû ku niha Almanya yan yan xeyrî wê jî carna gotinên piştgêrî didin lê ti qerar di civatên NATO de ji alîkara bo piştgêriya Tirkiyê ti qerar ti biryar nehatiye standin. Ez ji ber vê dibêjim yanî Wê Tirkî tenê li meydanê bê tiştek û îro wextê ev ehzabê Tirkî jî çêdibin bedailê hikûmeta Tirkî tên hazirkirin, bedailê Erdogan jî tên amadekirin. Nîhayeta Tirkî. Bedail çi ne birêz Şirnexî? Ew bedailê Tirkê çi ne? Şûngirê wê mesela şûngirê wê ev ehzabên muarada xurt dibin, Ehmed Davudoglu e, Babacan e, Ev ên cemaetê xelkê têkilî bi Amerîka re dostê wan e, Gulan in. Ev ên ha hemû bedail têne çêkirin lê ew bedailê ha nayên heta ku hêza Tirkî wek esker neşkê. Divê bişkê li vir, divê bişkê li Lîbya, divê bişkê li derê dî xwe çikê dire. Yê me ez dibêjim ev tişta divê nisbetî me wek Kurd yanî ji me re pir baş e. Tişta Tirkî ketiye de hatiye kişandin, ez dixwazim bînim bîra we ew rojên ku Sedam Hisên kete ber taliya xwe de, şaşbûna kirî di Kuwêtê de û kete ji wê de jî derket ket derevî, ev şaşbûnê ha ê ku hêlişt nîzama Sedam Hisên herê û kiyanê Kurdî çêbê, ew şaşbûne îro bi awakî û bi rengek dî xwe tikrar dikin, xwe vejîn dikin îro roj di Sûrî de. Ve vê tarîxê jî em hemû dizanin yanî ma maqûl e hikûmeta Rûsî a îro serdest e. Bihêlê wela Tirk werin û rêya rêya ku strada Şam Heleb bigirin û F F M M yek û M pênc bigirin dest xwe û quwatê xwe bêxin mentiqê de ev e mana xwe Rûs destê Rûs Sûrî ji Tirkî re dihêlin. Em ne maqûl e jî em em bawer dikin wek siyasî ino Rûs wilo vê hêsaniyê ji Tirkî re bihêlin. Wê xurt bike heta ku xelk ser Tirkî bixeyînin. Heta xelk ser Tirkî bixeyînin. Ew xelk kî ne? Eger NATO bin, eger Amerîka be wê xelk ser wa bixeyînin. Hingê wê wê Sovyet ew Rûs wê herin îtîfaqa bi serokê wa re bikin yanî wê bi Amerîka re bikin. Wê bi Ewropa re bikin, wê ne bi Eter wê bi nizamek weke Erdogan Baş e birêz Şernexî te behsa Emerîka kir, eger em behsa rola Emerîka û helwêsta Emerîka di van pêşveçûnan de bikin, bi nerîna te rola wê çi ye di van pêşveçûnan de û gelo wê Emerîka wê çawa qezencê yan jî wê nakokiyên di navbera Tirkiye û Rûsyê de bixe berjewendiya xwe? Bi taybetî ku Amerîka piştevaniya Tirkiyeyê dike, piştevaniya wê her kes dizane menewî ye, ne leşkerî ye. Sah, rast, durist e. Niha piştevaniya te kerem kir piştevaniya Tirkî ji alî ji hêla Amerîka piştevaniyekî bi dev e, bi gotin e, ji bo bêhtir wê bidehfînê alî şaşbûnê de. Heger Amerîka bêje Tirkî wela xeyo haş xwe hebe, ez nikarim bi te re alî te bikim siba te bikeve hemberî Rûsa û NATO jî nikare bike belkî Tirkî tiştekî dî bikin bisekinin yan vegerin yan vekişin. Lê heta niha wextê va tişta dibêjin mana xwe dêmek heta niha dixwazin wê bajo nav heriyê de wê li çamorekî li heriyekî biqelibîn. Ev tişta jî baweriya min de tiştek lê lê îtîfaqek jî heta niha çawa ku Soçî emrê wê xelas bû heta geha qonaxekî îtîfaqek Emêrikî Rûsî jî heye xwedî emir heta demekî li Sûrî heye lê ew îtîfaq jî wê ew jî xelas bibe wextekî. Wextê her du hêzê mezin sîngawa kete hevdu de wê ew îtîfaq jî xelas bibe hedefa esasî armanca esasî ev Ev sahatê me sahatê mueqet in ê biçûçik in ji bona hedefa esasî, sîra'a esasî neqebeyna Emêrika û neqebeyna Sînê de îro wê bê. Wê hingê jî emêr Rûs wê pişta Sînê bigirin, wê Ewropî jî û Berîtanya niha vekişandina Berîtanya ji Yekîtiya Ewropa derket ji bo çi? Vekişandina wana weke ku çawa niha Rûsya Piştgêreke bê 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 bêçîk e, bê munaqeşe ye. Piştgêrekê sabit e, resen e bi aliyê Sînê ve û ji bona London jî, ji bo hikûmeta London, Brîtanya ew jî piştgêrekî bêhidûd bê, ne meşrût bê pişta piştgêriya wê bi Amerîka re yanî. Lê ji ez dibêjim wê hemû jî di rojên tê de heta belkî ev sal xelas nebe jî wê hemû jî gurbûn û tesaûda va ehdasayê bibe heta bigihê herba esasî ew herba ku hestî ji hevdû bişkînin Rûs û Amerîka Rûs alîkî û Amerîkan alîkî de û ev dewletê hebe. Yanî em werin Em ji xwe re bêjin, nema êdî hilfek weke Herba Alemiya Duda meselen dewlet li hilf, duwel li hilf û duwel li mehwer wê çêbin, êdî nema wê wiha çêbê. Ew wextek bû. Baş birêz, yanî li gorî axaftina te û li gorî şiroveya te, ev piştevaniya Emerîka ya manewî ji Tirkiyê re bi tenê dixwaze Tirkiyê bidehfîne berev şaşitiyê ve. Yanî egerek tune ye, îhtîmalek tune ye ku Emerîka piştevaniya leşkerî pêşkêşî Tirkiyê bike. Yan ev yek tê wê wateyê ku rêkeftinek di navbera Rûsya û Emerîka derbarî van pêşveçûnan de heye? Îhtîmala vê yekê heye? Belê heye. Rêkeftinek tê de heye. Wiha dibêjin hevdu bije tê hûn newin alî mentiqa me, cihê me û em jî îşê xwe li nayînin we tîfaqatê xwe kiriye hûn û Îraniyê xwe û xelkê xwe bikin. Tevli ku niha Îranê xelkê ji Îranê ditirsin lê hedefa wan ne Îran e yê Amerîka ne Îran e niha hedefa wan tiştek meztir e jî jiyanî. Lê îro roj îtîfaqek heye xwedî emr e Pentagon de emrê wê heye Îtîfaqa Amerîkî-Rûsî bi neqebeyê li ji bo ser Sûrî û li ser tiştê rewşê çêdibûn emrê wê heye. Ew emrê wê jî wê xelas bû. Çawa emrê îtîfaqa Soçî xelas bû, wê ew îtîfaq wextekî di emrê wê wê xelas bê. Wextê ku Amerîka amade bê rabê şerekî mezin Rûsa re bike, wextê Rûs amade bin şerekî mezin bi Amerîka re bikin, ew jî wê ev îtîfaqa we niha wextî wê ew jî wê întîha bê. Leno ne mumkin e çawa ku niha Amerî Tirk nikarin paş de vegerin, sibe ne mumkin e Amerîka jî paş de vegerin, dev ji Rojhilata Navîn berdin û jê re bihêlin, ji Rûsa re birin, me nehile. Em dizanin niha ger Rûsa îro roj meydan meydana Sûrî destê xwe de girt, wê sibe Wê bijin kanî em ê herine alî Şerqil Firat, em ê Kurdistan, em ê herine alî wê we îtîfaqatê we Îranî heye. Di wê de jî wê wê Amerîkan wê bijin bes heta vê dirê û bes em nema êdî ji te re qebûl kin. Baş e. Wê dê jî Baş wê qebûl wê şerê xwe yê mezin bikin yanî. Baş e birêz, tu çawa li seredana şanda Amerîkî bo welatê Tirkiyê tu dinare bi taybetî ku îro Danê êvarî wê şanda Amerîkî bi serokatiya James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîka bo Sûriyê wê seredana Tirkiyê bike da ku pirsa Idlibê li gel rayedarên wî welatî guftûgo bike. Yanî îstratîciyeta Amerîka li himber Idlibê wê çi be? Çi îstratîciyet amade kiriye? Ez dibêjim îstratîciya wê amade bûyî nav Tirkî, nav Rûsa û Amerîkana de. Ev tişta heye ku diçin. Li Enqera wê guftûgoha bikin ev ê ha hemû dilxweşkirin e û propaganda ye ji bona bêhtir yanî hêzek manewî bidin Tirkî. Lê îro roj Rûs ji cem xwe û Amerîkan ji Washingtonê biryarekî bidin bêjine Rûsa divê hûn vê meselê hel bikin dikarin hel bikin. Bêje hûn ev ji we re û ev ji me re dikarin wê bikin. Ev li leyîstvanê mezin meseleyê de dikarin bikin bê guherina Enqera û Stenbolê. Lê îro roj çûna we Enqera û Stenbolê ye ji bo NATO ye, ji bo ev sekinandina vê hicra, sekinandina vê ev tiştê leyîstikê Erdogan dike. Baweriya min de Erdogan çi yanî weke ekspîra wî hatiye. Û wextê xelasbûna wî hate. Erdogan wextê fikirê dewletek Osmanî çêkê û bi şaxê xwe berdanê Lîbya û şaxê xwe dan Şimal Efrîqya û şaxê xwe dane em bêjin dixwazê Îranê û Sûrî û va hema li dev bixê. Ev hikûmet û ev eqliya ha nisbetî Amerîkana divê bisekinê. Ev ton eme, ev ton eqil divê bisekinê. Divê Tirkî ne mal xwe mêzên ola quweta çara di NATO de yan quweta çî kir dua û weke qeraratê xwe meşîne. Îro roj hatiye uquba û we bi talî dersdanekî bidine Tirkî ji gel Emerîka û li ji gel Ewropa eva ku her roj tê tehdîdkirin û ji qibelî Tirka û ji qibelî Îtîhad Ewropî wê tehdîd dike. Ev îro roj dersekî Emerîkan di Emerîkan û Ewropî dersekî dixwazin bidine Tirkî ino ti hecmê xwe nas bike, ti qeweta xwe nas bike. Yanî li gorî şiroveya te birê Şernexî di pêşerojê de, di rojên bê de tu rola Tirkiye û tu hebûna Tirkiye wê di Sûriyê de tune be. Baş eger em behsa çareseriya rewşa Idlibê bikin, to ku şirovekarê siyasî wê bi çi rengî rewşa Idlibê were çareserkirin di rojên bê de? Ez dibêjim Idlib wê Id neqebêna şer û vekişandina şer. Ji Idlibê heta Helebê, heta hidûdê Kurdistanê, heta Efrînê ev hemû bibê meydana şer demek dirêj de. Wê xilas nebe, wê bibe meydanek şer demek dirêj de. Ew meydana şer wê fireh bibe. Wê fireh bibe û wê Îranî jî bi qeweta xwe ya temamiyê bikevin tê de, wê Rûs jî bi qeweta bêhtir, ne temamî, bi qewetek bêhtir wê bikevin tê de, Tirk jî bi hemû qeweta xwe bikevin tê de. Hel nîne îro roj di vê demê de, di mehên tê de û belkî heta dawiya vê salê de jî ti hel ji ne ji Idlibê re heye û ne ji mesela em bêjin rewşa Helebê û Idlibê kamil heye. Leno Idlib û ev ya ev Adeteke, hêceteke, mekîneke, ez ji te dibêjim hêceteke ji bona şerek mezin li Rojhilata Navîn çêbê. Wî şerê mezin min gote te di Rojhilata Navîn de ne hedef jî jê Idlib e û hedef jî jê em bêjin heta Sûriyê bi umûmî hedef jê tiştek mezin e, ew hedef jî jê sibe şirîkên xwe yî mezin deynin bikişînin ser tawlê. Leno jê re heta niha Amerîkana nekariye Sînê bikişîne ser tawla mufadata û di vê merhelê de ji niha heta taliya salê heta salek dî jî divê ku em mantê weke Sykes-Picot nû çêbê, Şerq Ewsetek nû çêbê, guhertinên mezin çêbê vê di berî niha ew guhertin neqebeyna Îngilîza û Frensiya û Amerîka re bû herba alemiya di dua de niha ew guhertin Û ev resmandina xarita jeopolîtîkê ya nû neqebeyna Rûs û Sîn alîkî de û Amerîkan alîkî de. Yanî layîstvanê nû wê bikevin meselê de, wê mesalihên nû bikevin meselê de. Ji ber vê ez dîsa vegerim bêjim, ehdasê li Sûrî xelas nabin, mureşeh in, zêde bibin û xurt bibin heta ku ew zirûfê herbek mezin bên biriştin û tiştin çêbin, Amerîka xelkê cebir bike, werin rûnin li ser masa munaqeşê de alemê parve bikin, mentiqê parve bikin. Eger Rojhilata Navîn bê, eger derên dî jî cîhanê divê parve bikin yanî. Yanî ne ne hel nabê, hel nabê vî wextî de hel nabê yanî lê wê Di ji niha heta hingê mumkin e serê nizama Tirkî pê tê herê, mumkin e serê Erdogan tê de herê, mumkin e Îranê jî tiştên mezin tê de çêbin. Ev hemû jî muqedîmat in erebî dibêjin, têpelok in ji bona hedefek esasî. Ew hedefa esasî em em xetê wê am em dizanin lê xetê wê cizî em nizanin. Ew xetê am ku Ev siraha bi Sînê re dibê, întîha dibê û ev tiştê heye îro çi dina wextê em bînin. Îro roj milyarek ew trilyonek xisarê Sînê çêdibin vê merhelê de eger iqtisadê wê de û heger xwedkarkirinê de û heger meşakilê de û heger têxintê de evê ha jî ev hemû cizek ji herbek nû e îro çêdibê hemberî xisûmê xwînbûne alem. Belê. Gelekî spas. Bibûre ez ê axaftina te bibirim ji ber ku dema me nîne. Gelekî spas ji bo şirovekarê siyasî birêz Sidîq Şirnexî tu îro mêvanê me bû zor spas. Ji bo axaftin û şiroveyên te. Doh salvegera nemir Mela Mistefa Barzanî li bajarê Qamişlo hate vejandin. Di merasîmeke cemawerî berfireh de û bi amadebûna Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê 41mîn salvegera Barzaniyê nemir hate vejandin. 41mîn salvegera koçberkirina bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir. Barzanî kesayetîkî navdar û dêrîn bû li ser astê cîhanê dihate naskirin ku bavê netewa Kurd. Xwediyê pêvajoyeke rasteqîne bû ew pêvajoya ku îro miletê Kurd di her çar parça de xebata xwe li ser dişopînê. Em jî wekû miletê Kurd Kurdistana Sûriye de em kar û xebata xwe dikin li ser rêbaza pîroz, rêbaza Barzaniyê Nemir. Îro hazirbûna me li vê derkê ji bo bîranîna Seydayê Barzanî Melayê Mistefa Nemir 41 salîna qediya koçbera dawî û em gelkî xemgîn in şûna wê re bes Seydayê Barzanî Nemir ji ber ku êv dû de di wek gotinek erebê dê li xelef mamat bijî Serok Mesûd Barzanî û bijî Serok Nêçîrvan Barzanî. Îro ev tabîna Serokê Nemir Mela Mistefa Barzaniyê 41 saliya wî koça dawiya wî nayê. Serokê her çar perçeyê Kurdistanê ye. Serokê 50 milyon Kurd e. Roha li bajarê Girkê Legê 41mîn salvegera Barzaniyê Nemir hate vejandin. Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Girkê Legê semînarek bi navê Barzaniyê Nemir û avakirineke stratîcî ji xebata rizgarîxwaza Kurdî re li Barageha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya lê darxist. Semînar ji aliyê endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Saleh Cemîl Omer û Zehra Ehmed endama Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hat lidarxistin. Yek ji sembolên Kurdistanê ye. Wek hûn zanin Mela Mistefa li Barzanî ew ê ku dîrok heta weke nav heta hetayê wê behsa wî na bê ser zimana îro Encûmana Niştîmanî. Îngilîziya Kurdî ji ber ev na ne tenê em ev ji xwe nivînê me na dostê me jî vê. Bila şoreşek aştiyane bê yanî silmiyet el Iraq û helwesta me ji nîzamê û ji muarede jî. Ew Hîrak felen jî heta me silmî em di nav de bûn û me dest pê kir lê ew terefê ku me bi hêgatî behs kirî ew firset îstiglal kirin û hatin destê xwe dan destê rejêmê û menatiq îstîlam kirin û ew Hîrak li menatiqê kurdî sekinandin. Yani ne tenê sekinandin, hevalê encûmenê girtin, ofîsê encûmenê teqandin, hevalê me girtin, hevalê me yani me jî wekû partî jî wekû encûmen jî me karekî siyasî îxtiyar kir. Encamê wî karê rast e me xisarin dan gelek cara hevalê me li der ne gazina dikin li vir dira dî we berda we dest wa berda we çi kir ne ne vî rengî bû. Yani piştî heft heşt sala deh sala ispat bû ew tişt rast bû. Li bajarê Hesekê jî Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê 41mîn salvegera nemir Mela Mistefa Barzanî veşand. Ev meseleyê yekrêzî û yekhelwest gi tê bankirin û vexwendin jê çê dibin vê pêla vê taliyê de di nav me û PYD bi taybetî de û nav tevgera siyasî kurdî tevlî de. Em wek hûn tev dizanin berî nuha jî sê hevpeyman me bi hev re kirine. Û em a îro jî carkî jî me nedayî alî mewqifê xwe wek encûmen, em dibêjin em pê re li bi yekrêziyeke west û qonaxê dixwazin. Em îcar dipirsin yanî pirsa me nik em mesûliyê bidin ser xeynî xwe. Em ê her û her li ser mewqifê xwe bimînin lê em ji xeynî xwe dipirsin. Heta çi derecê cidiyetê dikin di vî karî de. Ceger pola. Amûdê jî li bajarê Amûdê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê 41mîn salvegera nemir Mela Mistefa Berzanî vejand. Ji doh ve çalakî bi boneya çûlê yekemîn salvegera Berzanê Nemir li bajarê bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê têne vejandin. Yek ji wan bajaran jî bajarê Dirbêsiyê ku ji aliyê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê 41mîn salvegera Nemir Mela Mistefa Berzanî hat vejandin. Barzaniyê nemir navê te Mistefa bû, omîda me Kurda bû, navê te Barzanî bû, hêviya vî gelî bû, navê te Pêşewa bû, serokê me Kurda bû, navê te Ezbenî bû, weke taca mîrî bû, navê te Ezbenî bû, weke taca mîrî bû, navê te Şahê Baz bû. Li aso herdem xuya bû. Navê te şahê kurd bû. Li jiya weke merd bû. Navê te Mela Mistefa bû. Doh li bajarê Kobanê salvegera 41mîn ya koçberkirina Serokê Netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî hate vejandin. Tê de gotina encûmenê ji aliyê Serokê Xwecehiya Encûmena Kobanê Yeşar Hac Elî Hat xwendin, her wiha gotina parêzerên Kobanê ji aliyê parêzer Bedirxan Ebdî ve hate pêşkêşkirin, hejmarek gotarên din jî hatin pêşkêşkirin. Dibe hebûn ya tinebûna Kurdan û doza Kurdî ye. Ne tenê li Bakurî Sûrî, ne tenê li Kurdistana Sûrî, li hemû derê. Îro demeke dîrokî ye ku em xwe bidin ser hev û destê xwe bikine destê hev. Va bara li me giya dikeve û di hemû wextê de Berzanî. Belê ji bo ku hûn bizanibin salvegera 41mîn ya koçberkirina Mela Mistefayê Nemir çawa li bajarê Kobanê hate vejandin ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Niha ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Yaşar Hac Elî ew jî serokê Encûmena Xwecehiya ENKS'ê li Kobanê ye. Birêz hevdema te baş be. Çalakî doh çawa li bajarê Kobanê hat birêvebirin? Dema te û temaşevanên hêja tev de baş be. Rastî ev cara yekemîn e piştî rizgarkirina Kobanî bi awayekî fereh em salvegera 40 salvegera 41mîn a Nemir Mela Mistefa em vecînin. Baş derbas bû kesên hebû hebûn yanî cihê hurmetê bûn hatin me re parve kirin gotinên wî gotina encûmenê me xwend hin gotinên wî me anîn ziman. Têkoşîna wî me anî ziman. Kesê herêma Kobanî rûspî me hin partî, rewşenbîr, parêzer, civaka sivîl, partiyên encûmenê endamê wan hazir bûn. Awayekî xweşik pak derbas bû. Baş e, tu dibêje bo yekem car çalakiyek bi vî rengî li bajarê Kobanê hat lidarxistin, salvegera 41mîn ya koçberkirina Mela Mistefa Barzanî hat vejandin. Hestê xelkê di wê rojê de çi bû, çi digotin? Em dixwazin nerîna xelkê jî bizanibin. Bi rastî hestê xelkê tim û tim berve rehetî dixwaze, dixwaze nêzîkbûnek çêbibe, astengî tunebin, çi ji hala siyasî re, çi ji hala cemawîrî re, çi ji hala jiyanên rojane re, yanî berê xwe didin daxwazê xwe dibên rehetî çêbibe, yekrêziya mala kurdî, yekhelwest çêbibe. Ewana jî wek tevgera kurdî xutûretê dihisin di jiyana xwe rojane de li ser hebûn û tunebûna xwe li ser vî erdî. Ê me jî wek encûman ev piştî yanî em dibên em navlê dikin zemînên bawerî di navbera me û PYD'ê de. Ev çalakiya çalakiya berî ganewanî me bi awakî fere û bi daweke am me me pêk anî. Me dixwest ka heta kîjan astê birader kanin vê bawerî pêk bînin. Baş hûn wekû Encumena Xwecehî ya ENKS li Kobanê kar û xebata we çi ye? We çi amadekarî yan jî çalakiyên Adarê we çi amade kirine ji bo helkeftên meha Adarê? Çi astengî têne pêşiya we eger çi mer bêhtir behsa vê yekê bikin? Bi rastî wekû hûn tev de zanin Azar meha çalakiyan e. Ême jî wek Encumena Niştimanî Kurd a Xwecihî ya Kobanê em amadekarî ji her projeya Encumanê a Azarê re em dikin. Di astê ku em tê bigihên û kanibin pêk bînin em ê jê re hazir bin û em xwe hazir dikin. Tu astengî hene? Tu astengî li pêşa we derdikevin? Heta heta niha ti astengî tune ne bi rastî em bibêjin ti astengî berçav tune ne. Karê duhinî bi rehetî derbas bû. Tiştekî em bibêjin berçav astengî tê nate diyarkirin. Em bi hêvî ne wê çalakî bê jî wê bi vî awayî derbas bibe. Belê em hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Gelekî spas ji bo mêvanê me Yaşar Hac Elî, Serokê Encumena Xwecihî ya ENKS'ê li Kobanê. Tu li gel me bû zor spas ji bo zanyariyên te. Belê temaşevanên hêja bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawî hatinê careke din ser nûçeyan dibî re dibînin. Tevî hebûna nakokiyan navbera Rûsya û Tirkiyê de li Idlibê dewriyên hevbeş li bajarê Kobanê encam didin. Şandeke Amerîkî bi serokatiya James Jeffrey wê seredana Tirkiyê bike û doseya Idlibê wê were gotûbêjkirin. Biryar e di pêncê vê mehê de Recep Tayyip Erdogan seredana Rûsyê bike û li gel Vladimir Putin bicive. Jimareya kesên ku ji veyrusa korona baş bûne gihiştiye bêhtir ji 42,000 kesî. Bi alîkariya tîma Erkê geşta nûçeyan ji we re hate pêşkêşkirin. Her şad bin.